Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Xwedê xêr hatin. Belê Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevana em li malekê mêvandar in. Xwe Teala Xêra wa qebûl kir xwediyê malê destûra me de musade kir ku em vê weşane ha zindî em çê bikin xwe teala xêra wa tevde qebûl bike û civat jî destûrê dide xwe teala xêra wa tevde qebûl bike hema miqdarekî em ê bê nîv saetekê em ê înşallah bi hev re em ê sohbetekê bikin û gelî temaşewana pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe jî binivîsênin em benda pirsê we ne û bila xêra we bê parve bikin yanî paylaşma bikin ji hevalê xwe re bişên gelî temaşevana. Hevalek ji min re kamerayê dişêne ser TikTokê li qusurê nemêzêne niha ez nikarim mêvana qebûl bikim înşallah pişt re em ê rojeke dî em ê înşallah qebûl bikim li qusurê nemêzêne. Bi estetîka bêhvilê ma çawa şin? Erê. Estetîka bêhvilê ma çawa ye? Yanî yekî bihazê bêhvila xwe emeliyat bikim ji bo xweşikatiyê. Ya heger bêhvila wî xwehr bê. Ez bigirim la kes. Heger bêhvila wî xwehr bê Aşkestiyê xwe here nefes xweşik têre naçê û nayê bêhvila xwe rast bike zerara wê tune ye. Lê bêka ez ê piçûk bikim ez ê mezin bikim ew ya bi kêr nayê dibe ku bi xwe nelîzê ya xwe tala çilo çêkiriya dibe bi wê xulqiyetê bi kêr nelîzê. Dibê ma jina ku Bê kêfa min nema ji mêrê min re tê. Ez dixwazim xwe jê bidime berdan. Dikare bi vî sebebî berdê û çaxê ku were berdan ma mehremîslayê jê re dikeve. Ya bê sûc û sebeb ti qusûrê zilam nînin. Zilam zulmê lê nake. Zilam xwarina wê, cilê wê, vexwarina wê kêmayiyê nayê de. Zilam ji mêranî neketibê. Îney ne îney ne mêr a. Ez ji te re bêjim neyî dîn a. Nexweşî giran pê re nîn a. Û jinik heme bê wele kêfa min ji te re ne ez ê dawa berdana xwe bikê gunehekî mezin a. Yanî mebûlê ji tika zarok a. Ema kêfa min jê re nehate her roj yekî biguherênê weke herê şirketekê bişixulê kêfa min ji vî îşî re nehate ez ê ji vê şirketê derkevim. Wilo çênabê erebekê ez ê kirim, wala kêfa min ji vê erebê re nehat ez ê wê firoşim yeke dî kirim, ez ê telefonekê kirim, kêfa min ji wê telefonê re nehat ez ê wê bikirim, ew ne leyîstika zaroka ye. Piştî ku ev qisûrê wî nîne, îney dîn e, îney nemêr e û ez ji te re bêjim ney nexweşîke giran e û ti zulmê li te nake, ti neheqiyê li te nake, tu xweşiyê bidê berdan guneh e. Aha. Wextê ku îllah dawa berdanê bikê, piça zêra Piça zêra ji wê pîrekê re nakeve heta mêrê wê karê bêje bê ji xênî va zêrê ku min dane te hilqa pereyî dî jî bide min ez ê dî te berdim. Wilo ev ne neyîştike zaroka ye. Tu bebek durist e yan na? Tu bebek belê caiz e bi kêr tê. Piştî ku jin û mêr helaliyê hevdû bin ji ava jin û mêr bê, ava zilam û hêkê pîreka wî bê, çê dibê. Lê ku bêka hêkê pîrekeke din em ê ênin ji xwe re yan ava zilamekî dî yan jî jin û mêr naxwazin zarok bware çê bê dibê em ê pîrekekê ji xwe re kirê bikin dibê taşîcî an nî. Ewane heram e guneh bi kêr nayê. Yek bê zekata min haya min li gund bela kir hê jinek maye ez çi bikim? A. Zekata te heye te bela kiriya li derdorê xwe te bela kir li gund. Êdî derbasî derve bike. Li dervayî gundê te û bajarê te hineke dî hebin derbasî ji wan re jî bişêne yanî tu mecbûrî bela bike yanî hemîkî tê bidê destê xwe de nahêlê. Dibê vanê sê herfî. Ya ma evê sê herfî kî ne? Newêne bêjin. Dibê cin. Ya însan hene cin hene. Rabbê alemê di Quranê de dibê we ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'buduni. Min cin û însan ji bo ku ji min re îbadet bikin bi tenê ji bo wilo min wa çêkiriye. Ya navê wa cin e. Yanî her tiştekî navekî wî heye. Yanî çima em nabê cin? Erê sê herf, sê herf çi ya? Ê gelek tiştê sê herf hene. Erê em ê bê cin. Erê. Piştî xwendina Fatîhê re xwendina wan sûra dibêje ma jê re sirayek heye yan na? Nexêr. Piştî Fatîhê re hema tu çi ayeta çi sûreta tu bixwînî kêfa te zanî. Haydê ji bo cina Sûretê Qul Eûzü Felek, Sûretê Qul Eûzü Birabbin Nas ji bo hemû şerê hemû tiştî mo bixwînê baş e. Dibê heft heb li dirê de mabûn gotin em ê ji xwe re li mizgeftê bimênin ne malê ne diyanetê izin neda ma tu dibê derheqê wê de tu dibê çi. Ya vêga camî mala Allah Teala ye. Dibê ku ji ber tu kesî ne yanî ji ber Mislimanan nevê hewama hemandin. Ew der dibê ku 24 saeta vekirî bê Misliman ji xwe re îstîfadê jê bînin. Ê tu dere ku henê de nînin. Ê nexwe bila hene ku dirê. Kes wan meyvandarî nahewênê, ê bila ji xwe re li camiyê wê êvarê razin. Ha wextê ku îhtîmala hineke xirab bin, zirarekê bidine malê camiyê, diziya wê bikin, tiştina jê bikin, ê bila êdî guhdar bin. Gava duware bibînin ku hal û hereketine wa wilo hene, bila wan nehewênin. Lê normal însan nedîbin, bila heqê wan nîne ku wan nehewênin. Dibêje me kengî zekat li zêra dikeve û wextê we çawa ye? Zekat? Li zêra. Belê zekat li zêra dikeve. Got sal ser perê te re çi pere bin çi zêr bin got sal sere derbas bû zekat tu mecbûrî bidê. Zekata wa jî tê ji 40 milyarî milyarekê bidê. Salê 100 milyarî 2 milyar û nîv tê bidê. Tê wa zêrê xwe bihesibênê. Belê gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin, paylaşme bikin. Evanê TikTokê em hindik in, bila xêra we bê. Em zêde bin. Mesela ê Facebookê 150 hebin, ê TikTokê em 24 hebin. Gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin. Bi beriya niha bi du sala dayika min dike tikê ziyanoker dawana pê mirin. Belê. Lê ma guha yan na. Tamam halo besa. Heywana ku zerarê bidê, ziyana bike, xisarê bike, mesela sekek heye mirîşka dixwê, çîçika dixwê, kutikek heye çîçika dixwê, dikarê wê bikujê. Yanî bê îşkence, ne bi şewatê û ne bi îşkence û lêdan, bi hawayekî ku tu wê bikujê heger jehrekê bê, heger çiftekê miho sîlehekê ser dênê înşallah ne guneha. Ez ji te re bêjim Wextê ku zirarê nedê û dibê em ê eziyetê bidin de gunehekî mezin e. Pêxemberê aleyhîselatu weselam dibê Xwedê Teala pîrekek bire cehenemê ji bo ku kitikek di hundirûkî de hepis kiribû wê bê xwarin û bê av hişt û destûra wê neda ku derkeve derva û heta di wî hundirûyî de ji nêza mir Xwedê Teala ji bo wilo bire cehenemê û Xwedê Teala dibê Pîrekeke zinakar û zilamekî zinakar yanî du cara ev mesele qewimiya ji bo ku av dabûne sekî Xwedê Teala ew da xatir yanî hinek Misliman bû pîrekeke Misliman bû lê zinakar bû zemanê Ben Îsraîliya de av didê seyekî Xwedê Teala da xatirê wî. Dibêje em çend kes rûniştîne çaxê ku ez min xwest behsa pêxember bikim min piştexaliya xwe re min got efendimiz yek dibêje dibê wextê tu wilo dest pê bike tu kê şerîk ji Xweda re. Ya nexêr mana ya efendî seyîd yanî pêxember aleyhissalatu vesselam yanî serekê me bê serokê me bê seyîdê me bê yanî di vir de tu gunehek tune yanî nexêr di vir de tu guneh nîne. Mam hoy bi rojî bê min xwe bi her roja xwe dişkê. Ya nexêr sibê heta êvarî te dixwazê di xew de be roja te xira nabê. Li hîdî li mêja te li te herê tu li mêja nîvre û esrê wa tu nekê û eva îdî tu bi wê gunehkar dibê. Yanî ji bo ku li mêja te li te çiwe naxwe wekî dî rojî xira nabê. Ji qatilan banqasî miho xaniya dest bêxê dibê. Ana kîjan banqe dibê bila bibê. Gava banqe ji te re erebekê bikirê. Banqa erebê dikirê, xanî dikirê û îdî kara xwe tavêjê ser û difiroşê te. Got bi wî şiklî bê ne guneh a. Lê got ez ê pera dime te û îdî pay re perê min li min vegerêne ev guneh a. Belê zekata ku zêrê te li ba dikana zêrker in li zekat lê dikevê. Ma fasık münafık şuna söyle. Belê. Dibê nizam ne jin e behsa mêrê xwe dike dibê zaf xebera dike ne mêr e behsa jina xwe dike. Ya û dibê eşim. Eşim çi ye? Ê de heke tu pîrekî bêje bê mêrê min. Û heke tu mêrî bê bê jina min. Ê ne navê te jî xuya nake em mazen nav ana min navê te jî em nizanin. Navê te xuya nake. Eşim behsa zilamê xwe. Erê ez mêr jî cana behsa jina xwe dike bê eşim. A êdî tamam. Ya zilam jî bê û jin jî bê xebera bikin pîs a. Guneh a. Kes bila xebera bi kesî neke. A axlem mêr xebera bi jina xwe dikin. Ya zaf tiştekî pîs a. Ew zilamê ku xebera bi jina xwe, diya wê, bavê wê, xwehê wê, birayê wê bike ya ji wî zilamî pîstir nîne ku xebera dike. Navê işê însan e ya. Kesê ku rojî bigire li mêj neke rojiyayî dibe ya navê? Yê ku li mêj neke rojî digire. Ma rojiya wî dibe yan na? Belê rojî dibe eleqa li mêjê rojiyê peve nîna. Ya du faturê te hene lo. Îro fatura ceyranê ji te re hat, fatura avê ji te re hat. Te çû ya ceyranê razand lê tu ya avê nerazênî. Ji bo ku te ya avê nerazand îdî ya te ceyranê jî qebûl nabe qey. Dewlet dibêje wela te ya ceyranê nerazandiya ez ya ez ya avê jî qebûl nakim yan te ya ceyranê razand yanî her yekî bi serê xwe ne. Te kîjan nerazand bê tê cezayê wê xwe. Yê werin wê dê ava te qut kin yanî wê ceyrane te qut kin. Yanî yek bi yekê nayê şewtandin. Êdî te li mêj kir, tu ji gunhê mêjê xilas bûyî. Lê te rojî negirt, gunhê rojî mas te de. Ha te rojî girt, te li mêj nekir, êdî tu ji gunhê rojî xilas bûyî, gunhê mêjê mas te de yanî eleqa pev. Dibê ma miho derdora mezela miho bigirê çawa ye? Yanî çawa derdora wê tu bêzê mermer bikim wê mesrefa giran tu lê dikê heram e guneh ew îsraf e. Yanî te wa mermera wa îsrafa wa filana du milyar sê milyara tê mesref lêkî ka xêra yanî çi wê menfîet li wî mirî bê. Hema bila zêr û zîv jî bê. Menfîetek wê li wî mirî bê. Wî du milyarê ku tê li wir mesref kê ji wî xêra miriyê xwe bide feqîra bike xêr wê menfîetê jê bîne. Seyda vê gotiye em ne tirbê. Erê. Derdora wî mezelî sihê mezelê gund dibe em ê dîwar kin deqene heywan meywan neçê wa dira zirarê nede ew zirara wê tune. Bo li ser înternetê zêra ana bikirê bifiroşê bikêr tê yan na? Ya li ser înternetê tu zêra girkê hûrkê ev girkirin û hûrkirin tu gunhê wê nîna lê vêya ku zêrê te perê te di banqê de na ew banqe jî di dewleta xeyrî îslamî de Her tiştê heram dike faîz û filan e îhalê guneh in. Perê te di wir de na. Ew banqe jî bi perê te zengîn dibe, tu şirîkê wî gunhî. Erê. Mo fitra çawa hesab bike? Ya fitra ya baş ew em bibêjin serê şexsê 25 milyona miho bidê. Pere çêtir in. Yani tu genim jî bidê em bê sê kîlo serê şexsê sê kîlo genim. Belê gelî temaşevan bi xêra xwe parve bikin evanê TikTokê. Ca cana telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Hûn jî bi xêra xwe cana hûn lê din ew emojî derdikevin. A gelî temaşevana bi xêra xwe û Yek heye dibêje Seyda birayê min û jin bira min. Erê. Zêrê wana hatine dîzdin û xistine stiyê min. Ez jî dibêjim min ne min birina û ewana jî dibêje te birina. Ev heşt sal in em hev re xeber nadin. Hema bêje di gund de kes yanî weka Bi min re xeber nade, ez heqê xwe li vana helal nekim dibe yan na. Ya wexta ku bêbextî li te kiribin, mesela tu bi xwe zanî ku te nebiriya. Evane bêbextiyê li te dikin, tu delîlek jî destê wa de nîne, guneh e ji wa re. Tu karê bê wela ez heqê xwe li wa helal nakim. Ha ku heqê te stû wa de hebe, tu bê ez helal nakim çêtir e yanî tu karê. Erê mo bê bêdaiya bike çawa ye? Di TikTokê de kî pirsiye bêdaî. Ya ware ger însanekî zulm û neheqî te kiribê tu karê bê nifra û bêdaiya lê kî. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê çi xwe ji bêdaiyê mezlûmî xwe biparêzin. Yanî zulmê li kesî nekin. Wate ku te zulm lê kir ew jî bêdaîkî nifirekê li te bike îlah wê Xwedê Teala qebûl bike. Lê wextê ku zulm û neheqî te nekiribê ha heta hêvarî nifira lê bike. Ew nifir zerarê nadine wî, wê bidine te, wê li te vegerin. Hevalê Furqan van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin mala we tev de ava. Dibê ma ku zilamek ji xwe re bi pîrekê re bigerhê we ya xwe bi pîrekek bi zilamekî rê bigerhê helal e yan heram e. Rebbê alemê sûretê Îsra ayeta sih û dudu a dibê wela teqrebu zina. Dibê nêzîkî zinayê nebin. Ji xwe zinayê neke, nêzîk jî nebin. Innehu kane fahîşeten we sa'a sebîlen, ev zina tiştekî fehş û çetal e û rêke pîs e. Ê çi tişt miho nêzîkî zinayê dike? Mêzandin, xeberdana bi hev re, bi hev re mayîn. Bi hev re bigerin, dest dan hindo hindo, evana got çêbûnî dî zinaya mezin jî wê çêbê. Fasiq kî ya, munafiq kî ya? Fasiq Muslimanê gunehkar. Ji kafiran jî tê gotin fasiq yanî kafir jî fasiq in. Lê Muslimanê fasiq yanî ku gunehê mezin kiribê ev ya dibê fasiq jî yanî pêş dîn dernakeve lê xwediyê gunehê mezin a ya. Û munafiq ew ê ku kafir e di nava xwe de lê kufra xwe diveşêrê û bi di nav Muslimanê de bi eşkereyî dibê ez Musliman im. Xwe weke xwe dike kiraseyê Îslamê de dibê ez Musliman im lê ti eleqa wî Îslamê pê ve nîne. Mesela Rabbê alemê dibê we îza qîle lehum tealew île ma enzelallah wextê ku ji wan re tê gotin werin bal tişta ku ku Xwedê nazil kiriya werin hekemtiya Xwedê û Resûl qebûl bikin Ra'eytel munafiqîna yesuddûne anke sudûden Tu dimêzênê ku munafiq bi timamî berê xwe ji te dizîvirênin. Yanî tu tu dibakê wan tu dibê werin tişta ku Xwedê nazil kiriye qanûna Xwedê ji xwe re bikine hekem. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quranê ji xwe re bikine anayasa. Qebûl nakin. Yanî tê Mislimanê heq û neheq yanî ka bi rastî îman aniye an neaniye tê wî bi çi jev test bike, tê wî bi çi jev îmtîhane bike, safî bike. Were wî dawet bike bal qanûna Allah Teala ba. Bê ma bila qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, Quran, sunnet, Îslam bila bibe hakim anayasa. Heke qebûl kir, hakimiyeta Îslamê qebûl kir, tamam Misliman e. Heke got bêna wela ez Îslamê, şerîeta Îslamê, qanûna Allah Teala qebûl nakim, ez ê layîqliqê, demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê, qanûnê beşerî bila bibine hakim, naxwe tu zanibe çi qabê ez Misliman im jî ew derewa dike. Ew munafiq e. Yanî li mêj jî bike, rojê jî bigire, Quranê jî bixwînê, herê hecê jî çi jî bike ew derewa dike. Ew kesê ku hakimiyeta Îslamê, şerîeta Xuda, qanûna Allah Teala qebûl neke, qanûnê beşerî bike anayasa, ew ya ne Misliman e. Me kesek bi dolar û awra îstîmal bike kê tê yan na? Yanî zêr û zîv û dolar û ûro tu bê ez ê bidim bistênim tu pê muamele bike ne guneh e. Kesek berî izna belediyê xaniyekî qaçax çêbike helal e yan heram e? Xwedê îdî ew meseleka ya ew meseleyeka îdî hingî tevlîhev e. Yanî çilo çêdibê. Ya cana belediya wê bi neheqî ya heqê min heye ku ez vê dê ji xwe re xanî çêbikim li gorî quralê belediyê dibê ne çênekim. Ya quralê wê ters zid e. Dibê ne wêna xwe hingî wextê ku li ba Xwedê bi çêkirina wî xanî piştî ku li ba Xwedê Teala tu guneh ji min re nebê zidî proja belediyê jî bê me netijî de. Ya belkî proja belediyê zidî heqê ku Xwedê daye min. Ha lê wextê ku ew proja belediyê jî Ne zidî yanî Xwedê jî iznê nade ku li wê derê xanîkî xwe wilo çêkim yanî li gorî îslamê zerar a musade nekiriye îslam eleqa xwe ji vê jî tênê îdî hingî dibê ku ez ê biyê bikim ne ji bo ku belediyê wilo emir kiriya ya ji bo ku îslam vî heqî nade min. Erê. Xanî min heye di kirayê de ez kirayê bistênim zekat li kiraya min dikeve? Nexêr zekat li kirayê nakeve lê ew pere wextê ku îdî ser hev salekê man îdî tê zekata we tê bidê. Kesê ku bê ez demokrasiyê û layîqliqê diecibênim li ser yekî dî ferz e ku jê re bêjî tu dibê kafir. Ya vêga me ewil jê re bêjin. Însanekî ku bê ez îslamê qebûl nakim ez layîqliqê demokrasiyê qebûl dikim û zanibê mana demokrasî çi ye mana layîqliq çi ye ew hingî dibê kafir. Lê nizanê ya ana millet nizanê mana demokrasî çi ya. Dibê qey demokrasî mana edalet, wekhevî, huzûr, xweşî. İnsan û demokrasî bi wilo zanin. Nizan mana wê heqîqî got bê hakimiyetê ji Xwedê disênê didê millet wê dê nizanin. Em ê jê re bêjin em ê bê filan kes hakimiyet ev e ne weke got tu dizanê ya. Ya ji xwe tu dibê edalet ya û edalet hemû di îslamê de ya. Qey çi kêmayî edaleta îslamê heye heta tu herê tu di qanûnê beşerî de tu bê ez ê ji xwe re pêk ênim. Erê. Piştî ku me jê re got û hê jî îllah bê ez demokrasiyê qebûl dikim îdî hingî dibê kafir. Bi texsîta dikarê ji xwe re eşya bikirê. Belê bi texsîta bi texsîta dikarê bikirê. Kesê ku Ka vanê TikTokê pirs vanê TikTokê Kesê ku pêxember ji wan nehatibin weya xwe di îslamiyet negihabê wan e wana bimirin jî ew jî weke me mesûl in. Ya ê ku dengê îslamê ji binî neçû wê de Navsera çiyakî çolekê mezin bo dengê îslamê neçû wê de. Yanî pê nebihîstiya ku. Xwedê Teala pêxemberê axir zeman Muhammed şandiya Îslam, Quran tiştekî wilo nebihîştiya ew ne mesûl a. Lê wextê ku bihîstibê pê mesûl e. Ez jineke servekirî û cilê tazî jî li xwe dikim lê bilez nimêja xwe jî dikim gelo tu derheqê wê de çi dibêjî? Min fêm nekirina. Ez jineke tazî me. Belê. Bilez nimêja xwe jî dikim. Pîreke ke rûp û tazî ya yanî ev pîrekê ku niha li sikaka xwe ya dikin a rûp û tazî ne yanî ev pîrekê ku li cada li sikaka wa tayta li xwe dikin wa cilê teng û kin û tenik li xwe dikin ew rût û tazî ne. Yanî ku me got rût û tazî ne weke ku ji dayika xwe biwelidê. Yanî ev ev pîrekê ku tayta li xwe dikin, şala li xwe dikin, wa qiyafetê teng û kin li xwe dikin ewana a bi cil in lê rût in. Pêxember aleyhisselam wilo ji we re dibêje, Ê pîrekeke wilo bi cil û rût a, bi cil e lê rût a, gînik çiplaq a, bi cil e lê rût. Li me ji bikê ma çawa ye? Ya di wê kêlîkê de kêlîkan mêjê de xwe binuxmênê, xwe xweşik binuxmênê, li mêja xwe bikin, mêja wê meqbûl a. Xêran mêja wê bi serê xwe ya, ê got îdî ji dervayîn mêjê îdî xwe rût dike, tazî dike, îdî gunhên mêjê wê Gunhê rûtbûna wê êdî bi serê xwe ye. Jalîkî ve xêrê dike û jalîkî ve guneh dike. Ê xwe nanuximênê, ev gunehek. Ê de êdî gol bê ez mêja xwe jî nakim ava dibê du guneh. Du cara bêemriya Allah Teala dike. Erê. Xwarina xwarina malê yetîma sêde. Erê. Vêga malê yetîma Got dibê nexwin. Ê got bixwe zikê xwe dadigirê ji agir mana wê çi ya? Yanî got niha yek bimrê û zarok newiyê yetîm mabin ew mîrasa bavê wî got jê re mayî em xweyê wî, xalê wî, apê wî bêkîna em dest dêne ser em behra mîrasa wî ye got ji bavê wî jê re mayî em nedinê de dest dêne serê ha ev a heram got bê malê yetîma nexwe. Ev e ya guneh. Lê piştî ku ew mîrasa bavê wî ji xwe destê wî û birayê wî û xweyê wî û diya wî de ya, yanî kesî ji wan nestandiya. Û êdî piştre wê malê te herê firavîneke wa, şîveke wa, xwarineke wa, çake wa tu bixwê di vir de guneh nîne. Malê wî destê wî de, destê diya wî de, destê welhasil ev ne guneh. Êdî miletê me xelet fêm dike. Îşe te Dibêje kesek heye xwe daleqênê û xwe yanî dikuje wê daleqandina xwe. Ev kes jê re qedera wî ye yan jî tercîha wî ye? Ya vêga tişta ku di dinyayê de biqewimê hemû qeder e. Mana qeder yanî Xwedê Teala ji berê ve pê dizanê. Ne ku yanî îdî xwe kuşt îdî guneh jê re nîne wala qedera min wilo bû. Ê de nexwe ez cezeyê min malê te dizim. Ez ê diziya malê te bikim. Ez ê kevirekî nav serê te bidim. Nexeyîde bi min de nexeyîde. Ê qeder bû. Gava min malê te şitestand, min tu xapandî, min malê te dizî, min kevirek nav serê te da, min serê te şikand. Nexeyîde. Qeder bû. Tamam rast e qeder e. Lê min Xwedê Teala ez mecbûrî Ez mecbûrî werim ku zirara te bikim, ziyanê te bikim, Xwedê Teala ez mecbûrî wê nekiribûm. Min bi tercîha xwe, bi îrada xwe, bi xwesteka xwe min hat zerara te kir. Êdî vî însanî jî xwe kuşt, qetila xwe kir stû xwe de. Temam, qeder bû. Yanî Xwedê Teala pê zanîbû ku wê wilo kê. Wî bi riza xwe, bi tercîha xwe, bi îxtiyariya xwe çû xwe kuşt, gunhê wî, qetila wî stûyê wî de ye. Seyda çend gram zêr zekat dikeve? Ya çend gram zêr zekat lê dikeve? Ama 75 gram heta heftê jî yanî hinek wilo dibêjin ama min bê 75 75 gram zêrê te hebin yan bi qasî 75 gramî perê te hebin zekat lê dikeve. Dibêjin dibê em ji meymûne hatine gelo rast e? Virre yaw Rabbê alemê Însan ewil yê ewil ku xuliqandiye Adem. Ji hariyê çêkir û ji wê heykelê hariyê kir Adem bi rih pif kiriyê de, rih dayê de û ji Adem jî Hawa çêkir û ev însanê dinyayê hemû ji Adem û Hawa nin. Belê. Gelî temaşevana meseleke dî ya dixwazim ji we re bêjim. Ev mesela di dîser û berê di goşeva Beraetê yanî pazdehê Şabanê Ev mesela pazdehê Şabanê tê de gelek şekê şeklê îbadet. Got bê di vê şevê de filan nimêja bikin, filan selewata bidin, hilqa qul wela wehed bixwînin, hilqa nizam çi bixwînin. Ya û tiştekî wilo nîne. Tamam yanî hadîsek di derheqê vê şeva beraetê de Navê beraetê jî ne ku di hedîsê de derbas dibe. Yanî alimê îslamê ji xwe re. Ji berê de navê vê şevê kirine Beraet. Pêxember aleyhisselam navê Beraetê negotiya. Gotiya 15 Şabanê de Xwedê Teala guneha efû dike. Yanî behsa xêr û bereketa wê kiriya. Însan bila ji xwe re tobe bikin, efwa xwe ji Xwedê bixwazin, efwa gunê xwe ji Xwedê bixwazin. Lê ku halo îdî di wê şevê de misliman leb bigihêne hev û camiya tijî bikin û li mêjine xisûsî û taybetî îbadet na tê de bikin a tiştekî wilo nîna. Ya tiştekî wilo nîna. Yanî temaşevanan. Kesek heye zina kiriya gelo ku tobe bike îhtîmal heye ku were efûkirin? Belê însan çiqa guneh jî kiribin, zina jî kiribê, dizî jî kiribê, qumar jî, faîz jî, îçkî jî çi guneh kiribin gava tobe bikê Xwe Teala çi dikê? Gunehê wî hemû efû dikê. Belê. Ez di baweriya ku ez raya xwe bidim ku ez dibêjim ê bêşir gelo muxtar jî ji wana tê hesêbê. Ferq nake sîstema ku xeyrî îslamî bê, seçima ku tê de çê bibê hemû weke hev in. Mezene gelî temaşevanan. Yorumê barê lor xuya dikin sen de rêwengî. Na wala ez nabînim. Vêga nexêr elhemdulillah ez raya xwe, oya xwe, sewta xwe ez îstîmal nakim, ez nadim. Lewra di bin sîstema layîqliqê û demokrasiyê de sandiqa seçimê gowerî xeyrî îslam e. Ez ji ber wê yekê ez ti carî naçime ser sandiqê, ez naçim. Ne yönetima îslamî ye, yönetima qanûnê beşerî ye. Dikaneke min heye yek heye dibêje jî tê tê de Iraqê bifiroşim ez rê bidimê de bi kêr tê yan na? Nexêr, dikana te heye, tu bidê bi kirayê, gotê de Iraq werê firotin tu jî şirîkê wî gunhî. Ha, çê nabe. Qehwe jî bê, çi jî bê, dera ku heramî guneh tê de werê kirin, tu jî şirîkê wî gunhî. Ev qas xwe dibê ma çima heram e? Ya qas xwe ew jî teqlîdekî qumarê ye. Ew jî weka min bê qumareka mezin e. Teqlîdekî qumarê ye, ne qumara ku gundî li dora hev masekê rûnin sê çar heb û qumarê bilîzin. Îda qumareke ku bi milyona însan dikevine tê de. Weke mînî piyango, supertoto, superloto, ev îdîa felan. Dibêje ma çixare heram e. Belê. Çi vexwarina çixarê heram e. Lewra zerarê dê bedena însanî jî û zerarê dê mal jî. Belê navê keçika em dênin Îrem. Îrem ne navekî xweş e ku em li keçikê xwe bikin. Îrem navê wî welatekî bû ku bêemriya Xwedê kir û Xwe Teala wa bire hilakê. Qewmê Ad bû, qewmê Semûd bû û Îrema zat el îmad elletî lem yuxleq misluha fil bîlad. Qewmê Ad bû. Ê dibê nexwesê tu dibê raya xwe nedin. Temam ser çava dibêjê em nedin ma em li ber vê bêdengî em hê ne bê. Ya ma tu raya xwe bidê wê çi feyde bidê. Ev sed sal e, 200 sal in dewletê Ewropa, dewletê kafira ev sîstema layîqliqê, demokrasiyê aniye nav me, ev sed sal in, 200 sal in sendiq û seçim têne kirin, ka çi çareserî bûye? Tu sed salî dî jî wilo bike çi çareserî çênabe. Bi sîstema layîqliqê û demokrasiyê, bi seçimê, bi partiya filana bêvana ti kes nagihê heqê xwe. Ne îslam bibe hakim, ne bi îslamê bê kes nagihê heqê xwe. Îro di seçimê de min qezenc kir, ez ê zulmên te kim, siba tu qezenc bikê tê zulmên min kê û xilas. Çê nabê. Dibêjî sêda bi rastî jî ez nizanim mana demokrasiyê çi ye, ka bi xêra xwe bêje. Ya demokrasî çi ye? Demokrasî ne mana wekhevî, her kes serbest. Tamam tiştekî carna belkî tê de derbas dibe. Ya demokrasî mana wê çi ye? Ku milet bi xwe bi xwe xwe îdare bike, qanûn û nîzama ji xwe re çêke. Wekîla ji xwe re rakin û bê ev wekîlê me bila ji me re qanûn û nîzama çêkin. Yanî hakimiyet ji milet re ye. Yönetim egemenlik ji millet re ye. Ê Rebbê alemê dibêje çi? Dibê înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ya û erd erda Xwedê ye. Dibê ku li ser erda Xwedê yönetim heqê Allah Teala tenê bê. Ê çi dikin dewletê dinyayê qanûnê beşerî hakimiyetê ji Xwedê distînin didine millet. Hemû. Ji bo xweşkatiyê. Mo ji xwe re xaçekî bêxe stûyê xwe ya di birîka xwe de bikêr tê yan na? Yaw çi xweşkatiya ku tu xaçê bikê stûyê xwe de heye yaw. Çênabê. Xaç sembola filaha ye, sembola kufrê ye. Xaç mana wê çi ye? Dibê Îsa hatiye kuştin. Yehûdî gelek pêxemberê xwe kuştin, Yehûdiya gelek pêxember kuştin. Çûn ku Îsa jî bikujin, lê belê Xwe Teala wî muhafaze kir. Van Yehûdiya bi vira yekî dî kuştin ku qey me Îsa kuştiye û çûn ew însan li çarmexê xistin. Daleqandin, filan jî bawer kir ku pêxemberê me hatiye kuştin. Ev sembola yanî kuştina wî ye û daleqandin. Ew sembola xaçê dibê hatiye kuştin. Belê. Gelê temaşevan înterneta me qut bû li qusirê nemêsînin. Divê ma ji Hezretî Adem aleyhîsselam re jî weke kîtabekê hat yan na? Belê dih sihûf, dih pel ji babê me Adem re hatin. Dih pel. Newno? Dih sihûf. Deh ji bo Adem aleyhisselam, deh ji bo bavê me Îbrahîm Xelîl, sih ji bo Îdrîs pêxember û pêncê ji bo Şîş pêxember. Ev sihûf hatine. Gelê temaşevanan. Yani qut bû. Ne dedi qut bû. Temaşevanê me hemî çûne. Ha hemî çûne ona. Di sadak bû. Abi maya mı? Gelê temaşevana ne bes. Wala de bes. Bele bele bes. Mala we tev dava. Xwe Teala xêra û qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Gelê temaşevana bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya carê hal vê dirê. Ho karîbû canê ayna xwe paylaş bikî. Ana hay li batê xwe ya dikî. Mesela carê paylaş bidê hebû. Hadi diyayînê lê hê. Ha hê diyayînê. Niha xuya nake ya. Ha diyam de ça. Ê mesela diya me de nîne. Dî di weşanê de nîne no? Carê di weşanê de cihebû min vê dirê. Mesela paylaş hebû niha nîne. Nîne tê. Nizam çima. Belê, gelê temaşevan Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Min di xêr û xweşiyê de. Ve axiru dawana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Yekî gotiye ma navê keçika xwe dênim Nîl. Ma çawa ye? Çemê Nîlê baş e. Yanî maneke xweş e ne xirab e. Lê Îram ew ne navekî xweş e. Belê. Mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.